Îro yekê meha nehe 2023 ye. Roja aştiya cîhanê em li tevahî gelên aştîxwaz, gelên demokratîk, jinên cîhanê pîroz dikin. Îro me weke Tevgera Azadiyê Jinên Êzidî TAJÊ li gundê Guhbel civîna xwe ya du meha li dar xistin. Di civînê de em bêjin şer û pevçûnên di cîhanê de bi rê ve diçe me nirxand. Rewşa siyasî bi giştî em bêjin û bi taybet rewşa ku li ser herêma me tê meşandin, li ser Şengalê tê meşandin. Ew rewş hate nirxandin ji aliyê tevgera me. Îro roj weke civaka Êzdî, weke gelê Êzdî, weke dayikên Êzdî dem ev dema ku em tê de bi rastî dema xweparastinê ye, dema xwedî xwederketinê ye, dema hesabxwestinê ye. Her ku diçe pêvajo giran dibe, her ku diçe hêzên hegemon, hêzên cîhanî ji bo ku desthilatdariya xwe, berjewendiyê xwe, meslehetê xwe li herêma me cih bînin, siyaseta xwe kûrtir dikin û hewl didin ku me ji ortê rabikin. Bi vê ve girêdayê em bêjin pelên koçberiyê di nava civaka me de kûr dikin. Em bêjin pê ve girêdayê gelek siyaseta ku şerê taybet ku Şengal ne aram e, Şengal ne ewle ye, ewlekariya Şengalê nîne. Vî şerî jî didin meşandin ji bo ku civaka me ya ku di koçberiyê de ye îro berê xwe dide Şengalê venegere Şengalê. Ev siyaset hate nirxandin. Ji bo ku em pêşiya wê bigirin em bêjin çareserkirina pirsgirêka civaka Êzidî, em bêjin xwedîderketina li baweriya xwe, li çanda xwe, li hebûna xwe çareseriya wê vegera li ser axa Şengalê ye, yekîtiya me ye, tifaqa me ye. Ev xalek jî em bêjin a din mijara ku îro roj rastî jî mijara herî xeternak e, mijara herî ku metirsîdar e him weke ji aliyê me weke jinên Êzdî ve hate nirxandin û me pêwistî dît em li vê derê bînin ser ziman û em helwestekî bi tundî li beramberî wî derxin. Îro roj hinek hêz, hinek alî, hinek kesayet Navê Êzdiya dinivîsînin û dibêjin em ê wan bibin Rûsyayê perwerde bikin li beramberî Okranya bidin şerkirin. Yanî di vê derê de dixwazin Êzdiya ji bo xwe bikin çete, ji bo xwe bikin murtezîqa. Îro em weke civaka Êzdî rastî jî di dîroka xwe de heta roja îro mêşek ji me neîşaye. Me şerê tu kesî nekiriye, me êrişî tu kesî nekiriye, ti carî jî me xwe têkilanî şerê kesekî nekiriye. Her tim em di hala xweparastinê de bûn. Me ji bo hebûna xwe me îro heger di Şengalê de me rakiriye çekê, me rakiriye silehê, ne ku em aşiqê vê silehê ne yan jî em ewqasî kêfa me tê em silehê radikin. Lê ji ber ku êrîş li ser me dijwar in em parastina xwe bi wê silehê dikin, ji bo wê me rakiriye. Îro Pêwîstiyê Şengalê bi keç û xortê Şengalê heye Şengalê biparêze. Îro roj êrîş li ser me heye, rojane pêşengê me tên şehîd xistin. Her rojane êrîş li ser çanda me tê kirin, rojane êrîş ser axa me tê kirin, rojane êrîş li ser hebûn û hebûna me tê kirin, ser baweriya me tê kirin. Em ancax têrê bikênê parastina xwe bikin. Rojê di Şengalê de parastina Şengalê erka me ye. Çi hewce ye em îro biçin bi dirav, bi pera ji xelkê re çetitiyê, ji xelkê re ew ê bikin. Ji bo wê jî weke jinên Êzdî em vê siyasetê bi tundî red dikin, em qebûl nakin. Li beramberî wê kesên ku sebebê vê bin, kesên ku destê wan heye û ew dikin jî em ê bi cihên peywendîdar re em bêjin peywendî deynin û em ê vê nêzîkatiyê jî him rexne bikin. Him hewldanên me ku ev ji ortê rabin. Wekî dijî em bêjin him pirsgirêkê jina, em bêjin mijara zewaca bi emrê biçûk, em bêjin qetilkirina jin, xwekuştina jin, rojane jin di nava civakê de wenda dibin, çarenûsa wan ne xuya kirin. Ev hemî jî di civîna me de hate rexne hate nirxandin û helwestên pêwist ê li beramberî wê were dayîn. Li ser wî esasî jî plansaziyekî ji bo du meha kar û xebat hate derxistin. Herî talî em dibêjin îro roj roja cîhanê ya aştiyê ye. Em hêvî dikin ku aştî, azadî, wek. wekhevî li tevahî cîhanê were belavkirin. Em li dijî tundetijiyê ne, em li dijî kuştinê ne, em li dijî tunekirinê ne, em dijî tunekirina nasnama ne, dijî tunekirina ola ne, em dijî tunekirina baweriya ne. Em tevî dibin ku pêkve jiyan insan her insanek li ser nasnama xwe, li ser hebûna xwe, li ser baweriya xwe jiyan bike û em dibêjin bijî biratiya gelan. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî.